ئیسا باهۆزێ دەدێ سەکناندن. مەتا 8. گاوا عیسا کەت لۆتکێکێ. شاگرتên wî jî tevî wî siwar bû û vayê bahozek mezin di nav golê de rabû. Wisa ku lotkê di nav pêlên de winda dibû, ew jî di xew de bû û şagirt nêzîkî wî bûn, wî hişyar kirin û gotin: Ya Xudan, me xelas bike, em helak dibin. û Îsa ji wan re got: Çima hûn ditirsin? Ya bawerkê min o. Wê demê rabû, bi bahoz û golê re pekiya û bêdengiyek mezin çêbû û mirovan şaşman û gotin: Ew yekî çawa ye. Got ba û gol jî ji wî re îtaatê dikin. Meta 8. Pirtûka pîroz, Encîl. Silav û rêz xuşk û birayên hêja.